Da ku tiştekî erênî ji şoreşa gelê Sûriyê re bikin. Li gorî ku jêderekî ji ajansa France Press re roja Sêşemê diyar kiriye ku ji ber topbarana balafirxaneya Helebê ji hêla çekdarên opozisyonê ve rayedarên desthilatdariya Sûriyê balafirxaneya Navdewletî ya Helebê girtin û ji aliyekî din ve rayedarên balafirxaneya Helebê ragihandin ku ji ber ku ji ber rêkarên nûkirina hin derên balafirxaneyê ew hatiye girtin. Radyoya Îsraîlê raportek belav kiriye û serdêra wê bi navê Nêrîneke şêrovekarî ji Rojhilata Navîn û Bihara Erebî di sala 2013 an de tê de dide xuyakirin ku gomana rejîma Esed hilweşê û Sûriya bibe sê dewlet. Li ser bingehên Taifî her wiha Ozî Rabî rêveberê Navenda Dayan ya Xwendinê Rojhilata Navîn li Îsraîlê da xuyakirin ku ew da xuyakirin ku ne dûr e piştî ketina rejîma Esed wê Sûriya ser bingehekî Taifî bibe sê dewlet, yek ji wan dewleta Kurdan e li bakurê rojhilata Sûriyê û dewleta Elewî li herêmên sahilî weke Tertûs û Laziqiyê û dewleta Sinniya ku wê li Şamê û Helebê bê ragihandin. Di dirêjiya 93 înan de gelê Sûriyê derketin xwepêşandanan li seranserê Sûriyê bo çespandina demokrasî û azadiyê. Bo bêhtir pêzanînan ser vê mijarê fermon hûn û vê raportê. Di dirêjiya 93 înan de gelê Sûriyê derketin xwepêşandanan li seranserê Sûriyê bo hilweşandina rejîma Esed û çaspandina demokrasiyê. Her wiha gelê Sûriyê şoreşa xwe bi îna rûmetê dest pê kir li 25 ê Adarê sala 2011 û îna duwam bi pakrewanê îna yekem hat binavkirin bi beşdariya Kurdan li bajarê Amûdê û Qamişlo û gelek bajarên din. Bi derbasbûna rojê înan xwepêşandanan her fireh bû ku guha hemû bajarê Sûriyê di îna pêdariyê û berdewambûnê û îna mezin û îna kînê û îna rik birî û ji ber zindankirina keç û zindanên Sûrî ji aliyê rejîma Sûriyê. Û di 13 Gulanê îna bi navê jinên azadîxwaz hat kirin. Her wiha ji ber hewldanê rejîma Esed cudayî bike navbera Kurdan û Ereban, îna nihan bi navê zimanê Kurdî hat kirin bi azadî da ku van hewldan pûç bikin. Û ji ber sekinandina leşkerên Sûrî bi aliyê rejîmê de di 27 Gulanê sala 2011 îna bi navê Warparêz hat kirin da ku bîra leşkerê Sûrî bînê ku erkê wan yê serekî parastina gelê Sûrî ye ne kuştina wan e. Û îna Yazdan bi navê zarokê Sûrî hat kirin û piştî wê îna Hozan û Salih El Elî û Herew Nabû diyalogê û dîlên Azadî û neviyên Xalid în berdewam bûn. Û di berdewambûna şoreşê de û piştî komkujiya Hema carek din serdestê rejîmê hat dubarekirin, îna 46an di siyê Sibatê sala 2012 bi navê Hema li me bibore hat kirin û piştî wê bi navê Rûsya zarokê me dikujin û berxwedana gel û ji ber bombebaranên li ser bajarê Baba Emr Îna 49 bi navê em ê ji ber te rabin Baba Emr hat kirin û gelek înî din hat kirin di xwepêşandanin bo hilweşandina rejîma Sûriyê û îna dawiyê li sala 2012 li 28 Kanûna yekem bi navê Nanê Xwînê ku bêhtir ji 200 kes hatin kuştin ber deriyê firnexaneyekî li bajarokê Hilfa ye û hêjayê gotinî ye ev hemû în bi xwîna gelê Sûriyê dihatin xemlandin û gelek xwîn tê dihat rijandin û rejîma Esed bawer bû ku wê bi kuştinê û lêdanê û zindankirinê û hemû karê xwe yê qirêj bikaribe vê şoreşê vemrînê. Lê omêda wê ber bayê çû û nikarî baweriyê û ezîmeta gelê Sûriyê bişkînê û soza gelê Sûriyê ser canê xwe daye ku înê wan wesa berdewam bin heta hilweşandina rejîma Esed. Belê temaşevanê hêja û birêz ev gurzenûçe bi awayekî zindî Stûdyoya Arkê Azadiya Rojavayê Kurdistanê hate ji we re pêşkêş kirin, dubare ser nûça. Encûmena Niştîmaniya Kurdî Kongrê Orfan û Nertiya me nake. Xelkê bajarê Dêrikê gotin Behzad her sal di ser kêşê me ye. Korbenda Revenda Kurdî li welatê Brîtanya hat ragihandin. George Sabra Îbrahîmî dema gelê Sûriya winda dike. Balafirxaneya Helebê hate girtin. Nêrîneke Îsraîlî Sûriya wê bibe sê herêm. Belê temaşevanên hêja û delal niha jî ji bo em rewşê bêhtir zelal bikin rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê tevayî me mêhvan heye li studyoya RK mamosta Mistefa Ebdê çalakvanê siyasî û siyasetmedarê Kurd mamosta tu bi xêr hatî. Bi xêr em. Mamosta berî çend roja hûn ji Rojavayê Kurdistanê hatin hûn xêr û silamet hatin rewşa welat bi tevayî çi rewşê de ye rewşa Kobanê û Reqayê û Helebê. Efrînê û Cezîrê. Belê. Rewşa Sûriyê tev hev di berve yanî xerabê dare. Nîzamê faşîst Beşar el Esed karibû zilm li Sûriyê bela kira bi edalet bi reqemekî li mentiqê erebî bi du caran li mentiqê kurdî. Yanî mentiqê kurdî berê xizan in du caran ji ereban bêtir, fuqare ne, penaber in, darin dişuxulin berî Sewrê darin li Şamê û li derê cî erebe heyî dihewin dişuxulin û mentiqek zîraî bû çar pênc sal zîraet jî nabê. Berî Sewrê li dorê Şamê bînê mueskeran hebû, çadir bûn miletî kurd tê de bû. Wextê Sewre hat. Sewrê Sûriyê hat du dîvan nîzamî faşist wey îstibdadî. Kurd bûne peneber ji wa ciyan jî vegeriyan, malê xwe jî tune ne, ne li Kobanê ne li Efrîn ne li derangî xerab bûne xanê herîne. Hatin ketin çadiran yanî li Kobanê li Efrîn li Cezîrê min bi çavê xwe dîn çadir vegirtine bûne macire li welatî xwe de û kar tune û bere fiqare ne xizan in. Û carê didiyan herekî kurdî ne di mistewa li mesûlî de bû kanîbû pêş keta nikanê xwe musaede bike bi tevayê herekê gişkî. Dike ji kurd kanibe xizmeta milet ke herekok birçî li paş milet. 2004 an de tecribe îspat kir hereke li dû milet e ne li pêş milet e. Milet li pêş herekê bû. Yani û 2012 kezalik el emr hereke nikan bû Herekê me kurdî bi tevayî yanî nikan bû di pêş milet keta herekok xizan e, feqîr e, penaber e. Hinek ji wana jî hîn girêdayne bi wan nîzamî faşist e jî. Em yekî tehdîd nakin yanî hinek ji wana. Û nikan bû va hereka bi pêş vî miletî keta. Ew hereka hêcar bi xwe qiyadeyê we pir penaber bûn hatin Sûrê, hatin Kurdistanê, Iraqê. Wana xwest bes yardimê xwe bike ne yardimê miletî kurd bike. Belkî hinek razî bûn bi defterekî di diyan bi dehan, hinek jî ji ber wa defteran parçe bûn ew partiyana jî di hin di meclisê de. Û Meclisa Xerbî Kurdistan û Meclis Elwetay li Kurdî nebûne edatek xizmete vî miletî kin. Nikan bû xizmete xwe kirina. Îcar ji ber wana dibê quwat nizam nê vê ê meclis xedemate ê PYD yanî. Ew jî hîn yanî şûnê yardimê ji milet re bike. Wed'ê iqtisadî de yanî nikon tişt li cem wan tune xizmeta milet kin. Û nikon bû ti xedemat ne ti kanibû ard milet ne kanin xazê emin bikin îna ki diyan kanibû bi emin bikirine bi diqatî ji heqî wê dûra ew jî sekîniya. Û hîn xeyne wê jî dîsa ew ew eskera hinekî bûne asteng li pêş siyasetmedarê Kurd jî yanî tehqîq vê re dikirin li ser Nematî tehqîqê hikûmetê Beşar el Esed berê çito dikir ew jî werga cîne hev xelk xort girtin tehqîq dikirin vêra. Heta li ser belakirinê va yardimiyê ji me re ji derve tên. Hinek hevala me ji me re gotin ew ew xwarina nedane cî misteheq. Yekî malek di vê lê xwe ne em li ber disekinin wa misaeda didine wan. Yanî ew misaedetê hane ku 1% jê digê welat wana jî dorixê bela nakin û nêlinin bela kin. Û me got hereke zeîf e û qiyadeyê wana jî pirî wan hatine bo derana ye. Siyasetmedarê Kurd ji min re got got muhimê vana herin li makînê defa rubaî siwar bin û meaşan bistîn ne xizmete milet kin. Bi xwe werganî ku di nêv miletî xwe de bin, kar bikin, werga penaber nebin di nêv wan penaberan de wê qewîn bibin li pêş bin. Û ji wan piranî wan jî yanî umdê me heye di va îttîhad siyasî çêbî di ortê partî û yeketî û her du azadiyan de. Belkî xetê yekê ji herekê kurdî qewîn bike ji ber xetê didiyan. Ew pir partî hene, nêvê xwe hene ku teqdîme cemiyakê kin cemî jê re dernakeve. Ya sê kes in, ya deh in, ya 20 in. Hêjar Herêmê Kurdistan li wana dinêre ew jî partî. Yanî li partî Kurd li Sûriyê yimkin ê li ser erdê hê ya pênc in ya çar in ya yanî nagîn şeş in. Îcar li reqeman deh in, 16 ne, 17 ne. Belê mamosta. Ew ewna jî nikanin adayê xwe di meclis wetanî de temam kirina hîn ber ve hinek dadanîn ne hevalê xwe bûn yanî. Belê kek Mustafa te ev qereş te alî ziman û ev xirabî û şevketin û perîşanî û belengazî tev û rewşa partiya bi nêrîna te. Çareserî çi ye yanî? Walla çareserî dibe hikûmetê herêm yanî ji wedeek ji derveyî partiyan re kanibe li miletî Kurdê Sûrê binêre. Ez tecrîbê xwe bi întîfadê Kurdistanê Iraqê de me lîcan teşkîl kiribûn li ser mistewê Efrîn, Kobanê, Helebê, Qamişlê, Reqê her gundekî wa lîcanê fir'î çi top dikirin teslîme lîcanê me ez xwe edo lîcit întîfada bûm me top dikir dihat dida mumessilî Sewrê li Qamişlê Yimkin Gazî bû ew Mehmûd Gergerî bû wextekê me teslîma wana dikir. Me her mala Kurd pê dihisan ku birayê me li Kurdistanê Iraqê penaber bûne bi hacetin yek. Her yekî jî qandî ji berî wî derdiket ku kaxetek wî ji ber nanê xwe qut dikir ew 10,000 lîre Sûrî bû. Pê dihisiya birayê xwe penaber bûne. Li vir hikûmetek herêm hê ku em razî kirine bi di nûnerê partiyan ratib dide wana birayê min ew jî negerege yanî. Saeta we xweş. Boye jî negereke yanî 10 20 însana Kurd li Sûriyê wed'ê wan baş bibe û 5 milyon Kurd jî mihtac be wayî jî qut bikin wê çêtirtir be. Birêz Mistefa Etî hûn ji zarokiya xwe ve partî ne. Erê. Û tenha rewşa partîtiyê got. Ji hingê heta niha we çi qizinc bi dest xistine di rêya va partiyê re? Di rêya partîtiyê re meselen. Du emelê me hebû em wa xetî sifteh ew xetî me ê îttîhad siyasî me gotî azadî û partî û yeketî ew xetî barazînîzmê î î î Mele Mistefa Barazanî em bi ser xînin de êl eksî me dişuxulê hêlê dîn dişuxulê ê bi nîzam re ê partî bêne tope hev dibûn ji me qewîntir derketin heta vê lehzeyê yanî. Her penaberek ji derbas dibe Sûriyê 2000 î jê dibin. Taban ew nêv lê dikin PYD birê me PYD ne werganê pir hene ew jî nîzam li kur bê bi wan re be nêvî nîzam nîzam bê Beşar bê çi bê ew pişt wî disekinin yanî. Hêzar sê çar pênc partî xwe dorxi bidin ser hev kar bikin vegerin welat dorxi bişuxulin wê Belkî ew xeta bi ser keve, ew xetê Kurdistanê Iraqê çêkirî ê me jî çêkiya bi ser hev kevin û riya ku vebê. Ew cerrî xwazê bînê ku difiroşin Kurdistanê Iraqê bes bifiroşin Kurdî Sûriyê bi xwe pir kêf dikin. Kîlok nan, ard, her malekê çiwalek ard pêgîne bi xwe ew mileta birçî nabîne. Kîsî şekir bê 6500 kat, benzîn tune, mazot tune, alem qirşan top dikê dikê bibê malê xwe hinek hewaciz Bertîl ji wa qirşê hane dikê herin xwe pê li ber germ bikin distînin yanî ûmdiya te çi ye dû wê re. Û ez pê Husyan berî belê îzahê we jî deng kir yanî ya kê Husên îbiş li Efrîn yimkin karê wana tune wî bigirin û berdin vê re tehqîq bikin û ê werga pir in yanî. Û Kurd ez te re hîn temam bikim qiyadê wextê herekê Kurdî di sewra li Kurdiyê de bûye bi şekil heqîqî wê wana jî batana kuştin wek welat hisî Wek Miş'el Temmo, wek Nesredîn Berhek, ew ez Diktor Dilşad. Neçarim te birim guman dikim telîfoneke me heye birêz ez guman dikim Ehmed Omerî ser xeta telîfona me ye birêz Ehmed êvar baş. Êvar baş çavê mamoste. Kekê Ehmed ez guman dikim hûn ji Rojavayê Kurdistanê ne lê hema hûn li derveyî Rojava dimînin. Çi pêwendiyê wa va Kurdê derveyî Rojava, Kurdê Rojavayê li derve bi hevdû re çi pêwendiyê wa hene wekû tevgera ciwanan? Bi Xwedê em tevgera ciwana em daxwaziye bi Xwedê em bi navê tevgera ciwanê Kurd em bi navê em bi navê buharê ne. Buhara xortên azad e. Em daxwaziye daxwaziye berê her tiştî em daxwaziya xwe ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku alîkarîkê alîkarîke însanî bi miletê me rî hindir bikin. Belê. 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 Berê her tiştî em bêjin ême ana me munazamakê li Xeysa me ava kiriye bi navê Çira Sor. Em alîkariyê bi miletê xwe bi hemî dikin bes ti kes alîkariyê bi me re nake. Belê kek kek Ehmed hûn xortê derve çi çi bandora we li tevgera xorta li hundir û heye mesela? Bi Xwedê em dibêjin ino ba xwe bikin yek yekîtiya xwe elana yekîtiya xwe bikin. Televîzyonê cem xwe kêm keş kerema xwe dikaribê televîzyona xwe dengê wê kêm keş kerema xwe cem xwe. Belê belê. Em me daxwazî dike, me daxwazî ji hemû tensîqiyatê ê hundir kir. Me gote wan ino elana yekîtiya xwe bikin. Wekî destpêka şoreşê me karê xwe bi hev dikir bi navê Meclis-i Am li Herakî Şebabî Kurd bi. Ê vê dawiyê hindik birader tevî me bûn û me şaşîk şaşîk ji me çêkirin nav me de. Û car di jî ana vayê me car di ana me karê xwe berdewam kiriye bi navê Herakê Şabî. Binya bi navê Meclis Meclis-i Am li Herak Şebabî Kurd. Ino alîkariya miletê xwe bikin, alîkariya. Hemû hereka xwe nî kurdî bikin. Em jî.